Dayika em heta niha nanê tenûrê çêdikê, tifkê pê dixê. Xwarineke ku xweş bê weke goştê heywana, weke goştê ferûca ku min merge ser tifkê heta niha çêdikim. Xwedê heta niha ez mehşiyê xwe ser çêdikim. Xwarina tifkê gelkî xweş e bi tam e. Û nanê tenûrê jî bi Xwedê elhemdulillah em zanin. Tiştek namînî em nizanin. Em zanin hemû tiştî elhemdulillah. Diya me mielman ne hemû tiştî. Tiştek bêjê em zanin hemû tiştî elhemdulillah. Zan zanibê hemû tiştî gelkî qenc e. Xwedê wa tifika min heye. Ez wextê ku xaz nebê bapor hene, tifik heye, ser tifika xwe dar hene. Sergîna ji xwe re dime hev stênim. Erê bi Xwedê. Xwe mihtacî kesî jî Xwe bi xêra kesî nakim. Elhemdulillah em kêrî xwe tên. Em xwe dimeşênin. Yanî xêr û xêratê di vê hewşê de û xwe ser dine jiyan kirin. Weke çi û çi niha îsal di hewşê de Îsot û ev tiştê wilo ji xwe me dîtin û bacan wan Erê bi Xwedê bacanê re, ji xeya re, milûxiyê, tiştê wilo hemka ji xwe re deynim. Belê. Û bi Xwedê zilamê min jî mêşin anîne, em ji xwe re me mêşine hinguv jî danîne hewşê. Belê. Yanî mêşa jî hûn xwedî dikin û hingiv jî ji wan dihilênin.